Ji bo dema du rojane Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyeyê li Stenbolê civîna xwe ya giştî li dar dixe. Tê de behsa pêşhatên dawî, tevlîheviya her wiha şer û aloziyên Efrînê hatiye kirin. Hevkarê me Azad Altun li Stenbolê werdigirim, zanyarên zêdetir hene li ser gotûbêjên nava civînê. Azad, di civînê de behsa çi tê kirin, taybet Efrîn çawa tê behskirin di civînê de? Ev şer û alozî hêj wê berdewam dibin yan di civînê de çareserî jê re tê dayîn? Belê Ebas, ya rastî daxwaza her kesî ew e ku di zûtirîn katê de ew şer û pevçûnê li Efrînê bi dawî bê û her wiha were ser seyra xwe ya berê. Yanî ya rastî niha nîqaşên li ser vê yekê ku berdewam dikin li Tirkiyê bi taybet jî di nava hêzên Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê de di vê çarçovê de ne. Lê belê tabî digel vê yekê guftûgo jî hene, nîqaş jî hene. Û her wiha gelek aliyên siyasî yên vê mijarê jî têne nirxandin. Hem yên erdî hem aliyên pêwendiyên dîplomatîk jî têne nirxandin. Abbas, hê Tirkiye jî bêdeng e li ser vê mijarê. Wek tê zanîn bi salan e ku hêzên Hevpeymaniya Nîştimanî ya Opozisyona Sûriyê hem ji aliyê siyasî ve hem jî di warê erdî yanî leşkerî de tê piştevanîkirin. Artêşa Azad ya Sûriyê jî ji aliyê Tirkiyê ve hatibû perwerdekirin lê belê Heyet Tehrîr El Şam, Niha êrîşî artêşê dike yanî bi taybet ya beşeke artêşê ku li Efrînê ye. Heta ew jî niha li gor agahiyên dawîn ji nava Efrînê derketiye û kontrol ketiye bin destê Tehrîr El Şamê. Nîqaşên li ser vê yekê berdewam in bêguman lê belê Tirkiye jî bêdengiya xwe hê didomîne li ser vê mijarê. Wê Tirkiye pozisyoneke çawa bigire di vir de gelo? Li dijî Tehrîr Şamê wê daxuyaniyekê ragîne an ranegîne, piştevaniya xwe ji bo pozisyonê dê ragîne yan wê ranegîne? Hê ev jî ne diyar e. Îro Emrîkayê belê reaksiyona xwe, reng û dirûvê xwe diyar kir. Yanî daxwaz kir ku Tehrîr El Şam ji Efrînê û her wiha ji bakurê Helebê vekişe û her wiha dawî li vê rakêşiyê bîne û mal û milkê medeniyên ku li wan deveran dijîn jî bêne parastin. Yanî zirar û ziyanê nebînin. Erê tam di van mijaran de îro Îtîlaf jî ev serê du rojan e li Stenbolê li ser van mijaran minaqeşeyan dike lê em ê ji aliyê eniya Kurdan ve vê mijarê niha binirxînin Şelal Gedo nûnerê ENKS'ê di nava Hêzên Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê de niha li bal min e û em ê digel wî vê mijarê biaxivin. Birêz Şelal Gedo hûn bi xêr hatin. Berî her tiştî em dixwazin bizanibin ev du roj in Çi mijar in ku li nava vê civînê tên axaftin li Stenbolê di nava Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê de li ser mijara Efrînê ku meseleyeke gelek nû, xesas û hestiyar e jî di heman demê de? Mijara sereke gil vê kombûnê gera 64 emîn a Desteya Giştî a Opozisyona Sûriya Koalîsyona Sûriya ginha li Stenbolê li dar dikeve ji doh de. Tiştê sereke ku tê di guftûgo bûyî bêtir rewşa li Efrînê rû dayî ji berî heftiyekê heta niha de. Ême weko kutla ENKS'ê weko kutla Kurd di nava koalîsyonê de gelek berevanî me kir di ber vê meselê de û heta niha jî kombûn berdewam e hevalanê me tê din guftûgo dikin li ser rewşa Efrîn. Hevalanê me kutla ENKS'ê Ji xelkê tevarib eşkere di kombûnê koalîsyonê de duh û îro jî anîn ziman gi rewşa gi li Efrîn rû dida ev serê çend sala întîhakatê grûpên çekdar gi çê dibûn, şerê newxweyî ku di nav wa de çê dibû, tiştê gi tadayê ku li xelkê dikirin, talaniya ku dikirin, întîhakatê ku dikirin ew ê hişt gi ev boyer çê bibe gi bigihê vê encama ne baş gi ev grûpa Cebhet-ul Nusra gi beşê Sûriyayê ê rêxirawa El Qaîde Gi herê têkeve nav xaka Efrîn. Ê me bi hêz me tereh kir, kutla me tereh kir di nava kombûnê de gi ev fesîlê irhabî bê binavkirin û weko fesîlekî irhabî û go derûret heye divê go ji Efrîn xwe bide alî û derkeve. Anhaka berî heta berî çend xulekekî yanî kombûn her berdewam e. Kutla me, kutla ENKS'ê karîbû xelk bi qenaet bikirina gê di beyannama xîtamî a vê civatê de nav li vê tenzîmê bê kirin weko tenzîmek irhabî, tîror, gel ser lewaihê hemû welatên cîhanê di alemê de her wisa terîf dibe. Ême em ê berdewam bin di karûbarê xwe de û em ê dîfaê bikin di ber rewşa Efrînê de, biryara me wayî jî weko kutla ENKS'ê di nava koalîsyonê de ge îtîbaren ji sibe Em ê hinek karê diplomasî bikin, hinek welatên cîhanê bên dîtin. Li vê derê bi esatê way diplomasî, sûferaê wa qenasilê wa ji bo gerewşa Efrîn bi wa re bê guftûgokirin. Belê, ew bi rastî agahiyeke nû ye ya ku em behsa wê dikin. Mesela wekî navê terorê ku li serê bê danîn, ji ber ku ev yek ji xwe yek ji wan munaqeşeyên sereke ye. Gelo wê opozîsyon bi çi awayî li vê yekê binêre? Ji ber ku bi giştî tê zanîn yanî di nava ereban de ev mijar zêde bi awayekî rastewxwe an jî rasterast nayên axaftin. Yanî her bi awayekî li dora vê mijarê tên ewkirin. Lê belê îro Emrîkayê ev yek destnîşan kiribû. Bêdengiya Tirkiyê çawa tê nirxandin halê hazir di civînê de Birêz Şêlal Gedo? Li ser vê yekê aliyên din yên opozisyonê û her wiha eniya Encumena Kurdî di vî warî de çi difikire yanî li ser helwesta Tirkiyê ku bêdengiya xwe berdewam dike? Di civînê de helwestê welatên cîhanê nehatî behskirin û ne helwesta Tirkiye û ne a Amerîka û ne a kesî. Helwesta opozisyonê bêtir hatî behskirin û wê helwestê opozisyonê çi bin? Ê me, kutla me karîbûn xelk jî bi qenaet bikirina, hemû kutelê koalîsyonê piraniya wa ge ev mesele bi tîrorê bê naskirin. Ji ber ge Tenzîma Qaîdê, Cebhetu Nusra her tîror e yanî kesê xîlaf li ser nake. Lê mumkin e bêdengiya hinek welatê cîhanê hinek tesîr, hinek rola wê hebû, hinek bandora wê hebû li ser nirînê hinek kutel di nava koalîsyonê de. Lê di encamê de di kotayî de diyar e qenaet çêbûye li gel piraniyê Endamên Koalîsyona Sûriya gi beyana xîtamî wek berîn hame got, Di dawiya vê kombûnê derkeve gi Cebhetul Nusra terîf bikin bi irhabê, bi têrorê û gi deroriyê ji Efrînê li Efrîn nemîne û li derdorê Efrîn nemîne. Helwêsta Amerîka jî her wiha bû ez ê belkî îro helwêsta Amerîka jî derçû. Kesek bi Cebhetul Nusra di bahweriya me di nava koalîsyonê de wê tune be gi karibe bi xurtî dema wê bike ya piştgêriya wê bike ji ber gi ew musenef e li ser lewaihê irhaba navdewletî. Şelal Gedo gelek spas ji bo agahiyên ku we raber kirin. Belê Abbas ya rastî niha Şelal Gedo behsa mijareke gelek girîng kir ku di nava daxuyaniya Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê li Stenbolê de navê Tehrîr El Şam wekî bi taybetî terorê were destnîşankirin û wekî rêxistineke xeternak li deverê were destnîşankirin. Ji doh ve li ser vê yekê munaqeşe hebûn di nava civînê de, îro jî ew munaqeşe hê berdewam in, hê li jêrê hemû pêkhateyên opozisyonê li jêrê ne, vê yekê berdewam dikin munaqeşeya li ser Efrînê. Diyar e ku wê îro heta derengê şevê jî ev munaqeşeya li ser Efrînê, li ser vê rêxistinê û her wiha li ser bi taybetî encamên nêniyên ku li Efrînê û derûdorên Efrînê pêk hatine li ser van mijaran jî wê biaxivin û her wiha di vê derbarê de jî wê daxuyîneke hevpar bê ragihandin. Diyar e ku êdî ev mijar ji sibehê bi şûn de jî wê di qada navdewletî de were nîqaşkirin, li gelek bi taybetî welatên din dê bên agahdarkirin û piştevanî jî wê ji wan welatan bê xwestin li gor agahiyên Şelal Gedo dane. Em hê jî li opozisyonê ne, em ê berdewam bin rûdanên Dawîn ku re ber bikin li ser Kurdistan ekranên Kurdistan 24 ê Abbas. Belê Azad Altun ji Stenbolê spas her bijît.